Silav û rêz bû hevalên ku bi rêya torên cudayên civakî me dişopînin. Israra min di navlêkirina semînarê bi manşeta Newroza Kurdistanî û Nowruza Îranî bêsedem nine. Ji ber ku fokusa min li ser vegêrana Kurdî li ser Newrozê ye. Min li ber e ku hindek jivan hokaran ji bo hevalên li vir rave bikim û digel de giringîya perspektîva Kurdî li ser Newrozê bidim ber tîrêjên rohnîyê. Vê fokusê roleka navendî heye, ji ber ku vegêranekê eşkere dike, ku di hêla dîrokî de derbarê zanavekê berxwedan û kultûrî ye û bi vî teherî Newroza Kurdî jiya Iranian têvel dike. Newroz wekî ahenga pîrozkirina derbiharê li gelek deverên Rojhelata Navîn û Asya Navîn bi taybet di nav Kurdan û civakên perso-îranî de tê pîrozkirin. Lê bi tevî vê yekî di çend salên dawî de bi taybet îsal Kurdan pîrozkirin û wênekirineka wisa ji Newrozê raberkirin ku ji Nowruza perso-îranî cuda ye. Ev ciyawazî tenê mijara nerîdên cuda nine. Lê her wiha rehnê Kurd di taybetmendiyên kultûrî, civakî û siyasî de hene ku divêt bihêne vekolîn. Ji bo gelê Kurd Newroz ji resenê xwe yê destnîşankirina destpêka biharê derbas dibe. Newroz ji bo Kurdan dibe tanandina hêmayên xurt ên berxwedan, azadî û zanavên neteweyî. Berova jî boneyên Nowroza Îranî ku di çarçoveya civatên biçûkên malbatî de dihête pîrozkirin, Newroza Kurdan bi nîşandanên giştî, cejnên gel û kombûnên mezin tê karakterîze kirin. Newroza Kurdî cejna gel e ku gişt civakê li qadên vekirî wekî meydanên gund û bajaran li dor hev dicivîne û tekêziyê li ser şayî û hevgirtina civakî dike. Newroz Kurdî bi pêdagirî li ser civanên giştî, nerîtên gelêrî û derbirîna zanavê kolektiv rola guwahekê zindî ji bo rewnê Kurdî yê berxwedan û pêbendiya civakî dibîne. Ji lewra hatina biharê dikete nimayişeka hevpara giştî, wekî xaleka hevdengî bo hêvî û daxwazên Kurdan û hevgirtina wana civakî. Berova jî pîrozkirinên diyarîkirî û demkurt ên Newrozê li navçeyên din, Newroza Kurdî hem di hêla demê hem di hêla cografîk de berfirehtir e. Pîrozkirinên Newrozê hema ji destpêka adarê ve dest pê dibe û heta dawiya wê didome. Bi vî awayî dişûna cejingirtina rojekê yan duyan berdewamiyeka daîmî heye ku giringîya Newrozê wekî periyodeka nûbûn û amadebûnê bo sala nû dide berçavan. Taybetmendiyeka dinya Newroza Kurdî rola pêşeng û beşdariya berfireh a jinên Kurd di pîrozkirina wê de ye. Ev jî kontrasteka xurt e li hemberî beşdariya sinorkirî ya jinan ku di civakên Müslüman bi taybet diya Îraniyan de tê dîtin. Beşdariya berfireh a jinên Kurd ne tenê nîşandere statûsa bilind a jin a Kurd di civaka wan de, lê her wiha amajeyek e bo paradigmeka kultûrî li ba Kurdan, li gor kîjanê, wekhevî û giştgîrî berz dide nirxandin. Azadî û asayişa jinan di derbirîna şadmaniya giştî bi taybet di çarçoveya govend û dîlanên Kurdî de desmaneka civakî nîşan dide ku tê de tixûbên zayendî hatina minîmalîze kirin û deselatdarbûna jinê tê pîrozkirin. Newroza Kurdî hesteka kur ya giştgîrî û zanavê kolektiv diafirîne û bi rêka govendên wê yên destinavdestan de tê vejandin. Beşdarên van govendan ji gişt temen û zayendan bi cilûbergên kurdewarî dest nav destên hev de dikevne dîlanê û civakekê sembolîze dikin ku hevgirtiye. Ev dîlan ji derbirînên xwe yên fîzîkî dibûrin û dibne hilgirê nirxên yekîtî, kolektîvîte û berxwedanê. Dîlana Kurdî akteka bihêz ya berevanî û hevgirtinê ye ku cudahiyên civakî yên Kur kêmreng dike. Bi tevgerên rîtmîk yê govendê civaka Kurdî vîzyoneka firawan a giştgîrî û harmoniyê artîkûle dike ku nîşan dide berxwedana wan ya civakî hem pîrozbahî ye hem parêzvanî.
پیرۆزکردنا نەورۆزا کوردی li bintara çiyayên Rojhelatê Kurdistanê bi cilûbergên rengîn di pêşxana siruştê de peywendiyeka Kurd ya Kurdan bi cîhana xwezayê re dinimîne. Pîrozkirina vî avayî di nav xwezayê de tenê ji bo dîmenê spehî ne, lê her wiha dûpatkirineka kultûrî ya girêdana dîrokî û me'newiya Kurdan bi welatê wan re ye. Ev dîmen berxwedan, azadî û jiyanê di harmonî bi jîngeha siruştî re sembolîze dike. Rûberekê balkêş ya Newroza Kurdî li xwekirina sembolîk ya cilûbergên mêran ji aliyên jinên Kurd ve ye. Ev jî amajeyek e bo şervanên Kurd ên jin ku her tim ew cilûbergane li xwekirine. Helbijartina cilên Kurdî yê mêran ji aliyê jinên Kurd ve ne modê ye ne jî nerît. Lê derbirîna hêz wek hevî berdewamiya têkoşîna jina Kurd bo maf û azadiyan e. Ji lewra Newroza Kurdî ne tenê boneyeke cejingirtinê ye, belkû hêmayek e ji zanav û berxwedanê. Tefsîra Kurdî ya Newrozê her wekî ku li Rojhelatê Kurdistanê hate nîşandan, tevneka nexşîn ji normên kultûrî û nirxên civakî yên Kurdan dinimîne, ku bi rêjeyeka zêde wê ji Nowruzên perso-îranî cuda dike. Ev cudahî zanavê degmen ê kultûrî yê Kurdan hêma dike, ku di hevgirtina civakî, wekheviya zayendî, peywendiya xwezayê û ruhê berxwedanê de cîlveda ye. Lewma pîrozbahiyên Newroza Kurdên Rojhelat guwahekê zindî ye bo mîrasa wan ya kultûrî û têkoşîna wan ya bêpayan bo zanav û serweriyê. Di Newroza îsal de Kurdan tenê hatina biharê pîroz nekirin. Her wiha vegêraneka bialan ji berxwedan, yêkîtî û têveliya xwe ya kultûrî raderkirin. Pîrozbahiya îsal redkirina vegêranekê bû ku ji aliyê nasyonalîzma dewleta Fars ve bi ser Kurdan de hatibû sepandin. Vê Newrozê çirûsiyeka rohintir ji cewherê rasteqînê zanavê Kurdî pêşkêşî gelên din ên coğrafiya siyasî ya Îranê kir. Zanavê ku di dijberiyeka Xurt de ye, li hemberî nûçikên nasyonalîzma hakim ku li gor wejmana xwe ya nijadperistane berdewam Kurdan wekî eşrar, serbir, terorîst, dijeşoriş, ajanên biyaniyan û hinekên din pênase dike. Lewma Newroza îsal bû reda çalakane ya van nûçikên bêrêziyê û pêşvestandina bikeriya vegêranî, kultûrî û zimanî. Civaka Kurd li Rojhelat bi salan dibin ewrên reş ên vegêranên serdest ên Eceman de hatiye wênakirin. Vegêranên ku Kurdan wekî hêmanên têkder û hêzên pêşverû didine nasandin. Lê Newroza bi coş û aştiyaneya Kurdan di ji vegêranek afirand ku ji vegêranên wan re meydanê dixwîne û her wiha tevna zengîn a kultûra Kurdan û nirxên wan ên civakî ji her kesî re eşkere dike. Yek ji rûberên herî berçav ên vê pêşvestandina vegêranî rola berçav a jinên Kurd di Newrozê de bû. Berova jî têgehiştina layangirane ya nasyonalîzma hakim li ser statûsa civakî ya jina Kurd, Newroza Kurdî bi pêdagirî li ser beşdariya berfireha wan civakek nîşanda ku giringîyê dide beşdarkirin û wekheviya zayendî. Beşdariya jinan di pîrozbahiyên Newrozê de îmaja dewleta Ecem ji jinên Kurd têk da û vegêranên kultûrî li ser wan ku di çarçoveya nasyonalîzma Ecem de hatibû hiltêşandin pûç derxistin. Civaka Kurd bi rêka pîrozbahiyên Newrozê û bi beşdariya berfireh û rêbertiya xuya ya jin etîketên wekî paşverûyên dijejin vala derxistin û dişûn wê de nîşan da ku civaka Kurd meşxela nirxên pêşverû ye. Newroza îsal manîfestoya Rewnê şehîd Jîna Emînî bû. Vegêrana berxwedan û parêzvaniyê bû. Vegêraneka Kurdî bû, ne vegêranek ku bi ser wan de hatibe sepandin. Her wiha Newroza îsal guwahekê zindî ji giştgirî û piştgiriya kolektîv di nav komelgeha Kurdî de bû. Ku da selmandin, berovayê nasyonalîzma dergir ya Farsî tev digere. Giştgiriya ku di Newroza îsal de hate raberkirin, beşdariya gîlseyên gel. Her jima ku heta îlamê çex li ser desmaneka civakî dike ku hem firarengiyê hem bêz dike,
هم jî hesta aidiyet û yekîtiyê di nav endamên xwe de diafirîne. Ew cewherê giştgîr ne tenê li hemberî nasyonalîzma Îranî ya supremacîst û dergîr radiweste, lê her wiha temsîla zanavê firareng li hevgirtiyê Kurdan dike û bi vî awayî nîşan dide çendî demokratîk û tolerans e. Rûberekî din a giring a Newroza îsal cex li ser bikeriya zimanî ya gelê Kurd bû. Bi navendîkirina zimanê Kurdî di pîrozbahiyan de çi bi rêka stran û mûzîkê be, çi bi derbirînên dinên kultûrî bin, Kurdan di realîteyeka kolonyal de bikeriya xwe ya zimanî da îspat kirin. Vejandina bikeriya zimanî li Kurdistanê tenê nehate wateya pîrozkirina Newrozê bi Kurdî, lê her wiha akteka berxwedanê ye li hemberî homojenîzekirin û hewlên jînosayda zimanî. Berovajiyê netewesaziyên ji serî bobinî yên gelên cîran, netewesaziya Kurdistanî li Rojhelat Navîn giştgir, demokratîk û di bingeha xwe de ji binî bo serî ye. Neteweya Kurd ji aliyê gelê bixwe ve û bi firarengiya xwe tê pênasekirin. Pêdivî bi doktrînên ji serî bobinî sepandî nine. Pêdivî bi îdeolojiyên despotên wekî Reza Şah û Mustafa Kemal nine. Netewesaziya ji binî bo serî ya Kurdî bi êtosa xwe ya demokratîk divêt li hemberî gelên cîran wekî gefekê nehête dîtin. Lê bêguman dê beramberî nasyonalîzmên serdest ên monolîtîk, yeksansaz û navendgera alîngareka serketî be. Berovajî nasyonalîzmên wan tevgera neteweyî ya Kurd a Firenavend li Rojhelat li ser bingehê beşdarî û hevgiriya şarwendên Kurdistanî dikare bo gelên cîran bibe çavkaniya şorişê. Xîmê netewesaziya Kurdistanî ne li ser fütûhat û xezewatan, lê li ser rîwayeta serweriya netewa Kurd li ser qedera xwe û axa xwe ye. Newroza vê salê nîşan da berovajî nasyonalîzmên kolonyal awrê Kurdî bo netewesaziyê ji perspektîva mulkiyeta çaxên navîn li ser axê têveltir e. Di şûna wê awrê çaxên navîn de netewesaziya Kurdistanî li Rojhelat rewangehekî pêşkeş dike ku xîmê wê li ser bingehê serweriya gel hatiye avakirin. Serwerî bi ser xwe û ji lewra serwerî bi ser axa xwe. Li ku derê Kurd hebin, mafê Kurdan yê serweriyê bi ser wê axê heye. Yên ku di torên civakî de pêdagiriyê li ser dijûndan û neyartiya Kurdan dikin. Yan heşta vegêranên saxteyên nasyonalîzma dewleta Ecem dahûndirandî hîştine û nekarîne xwe jê rizgar bikin. Mixabin nikarin cewherê vê netewesaziyê demokratîk û giştgir tê bigîjin. Ji lewre Newroza Kurdarî her wiha peyamek e bo cîranên Tirk ên Azerbaycanê. Hinên ku di nav wan de Kurdan wekî mihacir, mêvan û bi nûçikên din ên biçûk dîtinê bi nav dikin. Yan manqurtên bi Tirkiya Azerî an ku caş komara İslamî ne, yan jî manqurtên Erdogan. Mafên ku Kurd ji bo xwe rewa dibînin, ji mafên ku ji bo Tirkên Azerbaycanê hêvî dikin ne zêdetir e. Çawan ku em Kurd vegêranên dewletê Ecem li ser xwe red dikin, her wiha hêvîdarin Tirk jî li gor têgihîştina siyasî û kultûriya xwe zanavê xwe pênase bikin. Di bi destveanîna zanavê xwe yê Tirkî di qalibê pênaseya serweriya neteweyî de em ne tenê piştgiriyê didin wan, lê her wiha li cem wanin. Ev vegêrana Kurdî û ev pêvajoya netewesaziya Kurdî bi karakterê xwe yê Firenavend li ser bingehê prensîpên demokrasî, firarengî û giştgiriyê hêleka têvel ji wergêranên sinordar ên berê nîşan dide. Ev vejman û gotara netewesaziya demokratîk li ser stûnên berxwedan, yekîtî û vîzyoneka pêşverû li gel û neteweyê Kurd rawestaye. Vîzyoneke ku meydanê dixwîne, şorişê dide û ayendeyekê hêvî dike ku tê de her dengek tê bihîstin, her zanavek tê de tê pejirandin û serwerî ji aliyê hemiyan ve tê parvekirin.